Temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin programa me têrê Sîmir. Îşev em ê bi kekê İrfan Soner re biaxivin. Kekê me İrfan serokê HDP Şaha Amedê ye û di heman wextê de jî berdevkê yek ji berdevkê platforma me ye û hevalekî di ber siyasetê re bi huner jî dadikeve. Kekê İrfan helbesta jî dinivîsîne û em ê îşev li ser pirsa ziman û girêdayî ziman siyaset û huner û pêwendiyê Kurda bi zimanê wa re em ê serva sohbetekê bikin. Wek her car em ê bixwazin sohbetekî ji dil û hevaltî û samîmî em bi hev re bikin. Îja berî got ez programê dest pê bikim, ez pêşî bixwazim xêratînê kekê İrfan bidim. Keko tu bi xêr hatî kekê İrfan? Ser çavakekî şerefan. Çawan baş e? Wallah tu sağ bê, tu here bê. Maşallah dengê te xweş e ha. Dengê te zelal derdikevî. Erê dengê te baş zelal derdikevî. Erê wallah. Îja kekê İrfan tu di nav vê qerqeşûna siyasî de me tu zeft kir me goterî were em ser ziman biaxivin em dev ji vê bîskê vê deqê vê em bêjin programî em bêtir ser pirsa ziman biaxivin. Ez dixwazim ji te bipirsim berî te jî gelek hevalê serokê partiya û kesê got berpirsiyê partiyan e û êmey partiyê siyasî hema bi hemar e. Êgo ew ê got platform damezrandine. Partiyê me got platform damezrandine. Hema bi hemar e peybîn. Bu qismet va ê te jî çêbû gelekî baş jî bû. Îja ez dixwazim ji te bipirsim rewşa zimanê Kurdî li Bakurê Kurdistanê em çi astê de ye, lawaz e, xurt e, em çi qasî xwedî lê derdikevin, em çi qasî mesela ez ê ji te re bêjim giringiyê didin zimanê xwe. Di vir de ez dixwazim tu nirxandinek biçek tevayî bikî kekê İrfan. Kerem bik. Belê. Niha wezî diyar kir zimanê Kurdî li Bakur heqeten zî de xeteriyê de ye. Belê. Ji ber çi? Ji ber ku em bêjin pergala niha bi dijwarî pêşaftinê pêş dixe û dixwaze asîmile bike û ji ortê rake. Ji ber wî em gavak lê mêze dikin hewldanê me ku em bêjin zimanperest ku em bêjin zimanê xwe biparêzin û pêş ve bixin hewldanê me belkî hebin lê têr nake. Niha tiştê ku em dibînin di vî warê da hewldan gerek zêde bibin. Niha di qada da em bêjin di çapemeniyê da em bêjin em bêjin dibistana da em bêjin yani van ciyê ku em bêjin nayînê axaftin ya zî naylên were axaftin xeteriya herî mezin di wê de ye ama xeteriya herî mezin heşta bêjim di malbatê de dest pê dike. Malbat bi xwe bi zarokê xwe re bi hevalê xwe re hefserên xwe re bi kal û pîrê xwe re bi Kurdî naxivin evî zimanê dikeve xeteriyê zaten. Ji ber wî xeteriya ku niha li ser heye di vî were da xebatekî pir xurt anca ji heqî derkeve û pêş bixin. Ji ber wî gere mav çi bike vî demê demekî ku mav destê xwe bide hev û di warê ziman da bixebite. Ne ziman em bêjin pêleya duyemîn de ye. Ne ku her tiştê hel be piştî ziman hel bibe. Em bê tam berava jî ziman ku hel bûye her tişt hel bibe em duyê warê de gere lê mêze bikin. Belê. Niha kekê İrfan tiştê got tu dibêje yanî fêm kir got tu dibêje pêşî malbat. Di nav malbatê de gerek em xwedî li zimanê xwe derkevin. Piştî malbatê li sûkê, çarşiyê li sûkê di nav siyasetê de civînê xwe siyasî em bikin. Lê mesela ez di vir de ji te bipirsim tu wek hevserokê Şaha Amedê keko hûn çi qasî yanî civînê xwe de hûn çi qasî Kurdî daxivin hûn çi qasî giringiyê didêne tu vê dawiyê bû hevserok em te jî em te pîroz jî dikin. Yani ka tu dikarî behsa mesela xebatê we tu zanî Amed bajarê me helî mezin e yanî navendekî gelek giring e hûn çi dikin ka wî warî de ji me re hinek tişta bêje ji kerema xwe. Belê. Niha xebatê me em bêjin li Amedê em rêxistina me ya Amedê em viya bêjin. Niha yani vî demê dawiyê yani em bêjin 4-5 salê dawiyê mesela em kesîn kes di civînê xwe da bi Kurdî diaxivin. Yani hevalê me ku em bêjin
دوار زمان دا کو بخازن ام دخازن کی یکمین ترجیح هوان کردی به ایکو کردی نظام به ام بیژن کرمانچکی زامبه برا کرمانچکی به yani zaman dahi ki em dikin peş herden ha em viyazi bejin do kongre xoda em bejin vay bu 2 sal davi da belki biz hep kongre meldar xıstiye ta hep kizim hep Türkiye ke ta bu Kürdi meldar xıstiye yani kongre kunakçıya peki kongre navçıya ji tevli eri beli tabi mesela hevde hem navçı mene salı ya 2 sal car ki hevde hem kongre tenkirin inki avarta tenkirin inki asayı tenkirin yani bir güçlü nezikisi divi deme davi kad bejim si kongre mekriye bana ta bu Kürdiyat nekirin İca divi em bejim kam için esnaf ziyareti kam serdanavan dikin em için malbata ziyaret dikin serdanavan dikin em bejim için taha em için gunda teveki zaman eme ser Kürdiye eko verin lüderezi eko verin civine mezi civine gezi kija civin dibe beraber yekemîn tercih mer ser zimanê Kurdî em li pêş dixin. Em bêjin daxuyaniyê me hem bi Kurdî hem bi Tirkî. Yani em bêjin di şaredariyê me heremî da em bêjin em çi dikin em bêjin di şanûgeriyê da destek didin wan. Em bêjin pirtûkê ku werin çêkirin di wan da destek didin wan. Em ê rêyê ku werin çêkirin rêya çûn û hatinê da apetûk em dibêjin bi Kurdî tê nivîsandin. Lewheyê gunda, lewheyên bêjin bajara ê taxa te bi Kurdî tê nivîsandin. Em bêjin kî navê hunermendê Kurd wekî dinê ku hebin em wan li taxa dixin navê wan. Bi vî hawayê em Kurdîtiya xwe her dem dikin pêş. Yani vê yalnızca ji bo Amedê re tavê dibêjim. Em karin navenda me giştî, parlamenterê me bi vî hawayê em karin daha vekin. Başı mesela bejin navenda ve gişti o parlamenterê we yani tiştin go ulo garibe temaşavanê me re bêje û em pê kêfa xwe bînin mesela çi bêje yani çi kirine demê dawî de Niha di parlamentoyê da hûn zanin yani êrişekî gelek dijwar li ser hem parlamenterê me hem siyasetmedarê me gelê me endamên me rêveberê me gelek zêde êrişkarî heye lê li hemberê vîya parlamenterê me bi deyan belkî bi bîstan pêşnûme dane parlamentoyê qanûn dane parlamentoyê ji bo ku zimanê Kurdî be zimanê fermî zimanê perwerdeyî û divî jiyana xwe berdewam bike lê hêzî di parlamentoyê da Kurdî tê axaftin vana zimanê nediyar didin ev kirin nas kirin yani hêne Kurdî nadin qebûl kirin lê li hemberê vîya pertekê parlamenterê me gelek zêde ne û ji bo viyazê me got pêşnûme didin û divî warê de xebatê xwe berdewam dikin komîsyona perwerdeyî da wekîlê me hene divî warê da her dem wan ra nîqaşê dikin ku ê çawa pêş vebin û navenda me giştî zî bi rastî tevû ku em bêjin tek Kurd li wê derê nava siyaset medarê me de tinene wekî gelê dinê zî nav me de hene lê hem bi Tirkî hem bi Kurdî daxuyaniyê me nivîsê me broşürê me te vî hawê tê axaftin û tê amadekirin û tê belakirin em bêjin parlamenterê me bin siyasetmedarê me din gavak beşdarê çapemeniyê dibin hevdîtin dikin vanas te bi Kurdî yani yek bi Tirkî ve yek bi Kurdî tê kirin yani êdî Kurdî ji me re biye jiyan kî û di wî jiyanê da hêne asla em dixwazin nebezî lê êdî rûniştiye ku di wê de kemanîkî were jiyandin xuya dike em derha wî ji ortê radikin. Kek İrfan mesela carna jê gazinin tên kirin gazinê me aliyê me Kurda de yani wexta ku hûn li aliyê Tirkiye bin mesela tu herê Ege tu herê Karadeniz yani terî ciyê got Tirk lêne Tirkî biaxivê normal e lê gelek carî mesela parlamenterê me goj heremê ne tên li hinek devera ez naxwazim nava bidim yani tên mesela xelkê me normal hep Tirkî de axivin ew xwe Kurd belkî Kurdiya wa jî gelkî baş be di wir de tiqelsikî nabîne mesela parlamenterek me şaredarek me kî dibe bela bibe wexta ku bê bi milletê xwe re bi zimanekî biyanî biaxive tu tişkî rast dibîne bêne yani
Na zaten tişkî rast ne zaten parlamenterê me gava ku bernamezetiya xwe danîn me şertekî yekemîn me got ki gere bi Kurdî zanibin. Niha êku Kurdî zanbe naxife zaten şaşîtî em yek wî naparêze û em dixwazin ki herkes ciyê ku lê hatê hilbijartin kesîn kes li derê bi Kurdî biaxive. Çimkî derê êku em bêjin deng dayekê Kurd be bi Kurdî biaxive, Tirk be berhelar derê Tirkî biaxive. Yani wezî got li kîja qadê ve li gora qadê gere me axaftina xwe helbijêre û li wî axaftinê çêke. Lê gava ku em bêjin ez bi Kurdî zanibim û ez arim cîkî ku yek bi Kurdî nizanbe ez bi Tirkî biaxivim tabî ki viya nabe. Ji ber wî em ê çi bikin? Di vî warê da yekemîn tercîha me Kurdî be û nava gelê xwe de bi Kurdî biaxivin. Belê. Saeta te xweş gerek wilo be yanî ba min yani Kurd bi Kurdare gerek Kurdî biaxive. Em karin bi Erebare Erebî biaxivin, em karin Farsare Farsî biaxivin, em karin bi İngilîzare bi İngilîzî biaxivin. Lê wexta ku em nav milletê xwe bin, em siyasetê di nava milletê xwe de bikin, yani bi min tiştekî pîvanekî exlaqî ye got merov Kurdê xwe re Kurdî biaxive. We got te got yanî heger tu ji bajarê Kurda bû be parlamenter eşkerema xwe re bi hilbijêrê xwe re bi Kurdî biaxive yanî ne ev qase û ew kesê got te temaşe dikin kekî İrfan bawer bik ew kesê got te temaşe dikin wexta dibînin tu Kurdî diaxivî dibêjin min ev ji me ne ev ê me ne tu ji ware dibe model yani rol model me gelek carî digot ya platforma me de em dibêjin gerek em siyasetmedarê Kurda rewşenbîr bibin rol model yani wexta got tu wiha bikî tê alîkarî bikî ku çika yani asta zimanê Kurdî playa zimanê Kurdî nav xelkê jî de bilind bibe Belê. Bilo yani em zêde tişkî xerîb ji wan naxwazin yani daxwaza me ji wan ye ku bi zanistî û hişmendî di nav Kurda de Kurdî biaxivin. Başkekî İrfan em vêna hinkî wilo bihêlin ez migava dî jî got migokekî me İrfan helbesta dinivîsîne ez bawerim te ser ziman jî helbest nivîsandiye ne? Belê. Başê ka helbesta xwe ser ziman ji me re ji kerema xwe re eger te zehmet neyê ji me re bixwîne em ê bibînin bê ka hestê te fikrê te li ser zimanê Kurdî çi ne? Belê. Wê baş de kerem bike. Belê. Em dijîn li cîhanê bi zimanê Kurdî xwe dixemilînin bi çanda Kurdî fikr û ramanê xwe dinivîsînin bi Kurdî dibînin xewna jî bi kurdewarî. Zimanê Kurdî bedew e wek daristan tehma xwe digire ji gul û sosinan dixemilîne li her derê wek bûka ser bi xêlîn şîrin û şekir e li ser dev û lêvên me Kurdan. Dayikan parastin zimanê xwe ji bo zarok û nêviyên xwe zarok xwarin şîrên dayîkê xwe fêr bûn zimanên dayîkê xwe. Zimanê Kurdî hingiv û dinoqite devê me ye. Kiriye kurdewarî jiyana me ye. Bextewarî rûmetî kiriye para me ye. Em jî bi zimanê xwe biaxivin ji bo paşeroja xwe ye. Belê saeta te xweş. Yani te hestê xwe baş anîne ziman û te bi min yani merok kare wana siyaseta me jî gerek ser wî ev tiştê got hate got ave bibe ne wilo yani em ne bir slogan le yani wek ser wa helwesta ew helwesta got hate got mesela dayîkaya mesela zimanê me çiqa şîrîne yani serbilindiya zimanê me te gelekî baş aniye ziman ev te zû de nivîsandî te zû de ev nivîsandî Belê. Yani dê doza sal berên viya nivîsandî bû. Erê baş ew Ez karim viya bêjim yani ziman ji bo ku yek merva biecbîne na ji bo ku mav baweriya mav pê heye û hezkirina mava pê heye û dilê mava de şêrîne gera mav biaxive. Yani ku bi vî hawayê ve merv zanekî ku bîna kurdewariyê ji wî tê. Ku em bêjin ki bire yek me biecbîne ez ê bi Kurdî biaxivim ew wî Kurdî nabe Kurdî zanî. Ew demkî ye û ew ê demeke paşê zî ji bîr bibe here. Yani gerek ji hundirê merov bê ji hundirê nava merov ji hinava merov gerek Kurdî bê hestê merov bê gerek yani merov zimanê Kurdî neke pirsek tiyatroyî yani bêje ez ê bi Kurdî biaxivim we gote goş bo hinek bê biecibînin na
از کردم جبرو از کردی داخلم هستیم کردی نه فکرام کردیه ملتیم وی زمانی داخله هبونامه دوی زمانی ده وقتا گو از یک پرچاک جوی ملتی بیم شو از وی زمانی باخلم لیو گو یعنی مرو بکم مثلا تئاتروی بوا متری مچند گوتم کردی گوتنه برا ملت حجم بکه او ندرستیه خبرته از بترمه با آمن فکرته دور دگلک باشه امول دوام بکن ککو نها وقتا گو ام لآمد مثلا قالك غازن آمدياتين كرن زاني ما بريجي قد باجار كي ما يقالك جرينج لد أستا أخفتنا كردي دفرد بركيم بويه يعني قالك حوالي ما از بوار آخر ما برنامج چه کرنه پلاتفورم جدا ما قوتيه يعني شما دبرك وقت دياربكر يعني آمد أفقا سولو زماني كردي بخشكه كل جورا خوال جورا تال حوالي بارتيه در دورا و یعنی وی پرسکری که چلو مری چلو کاری چاره سر بکه چما و صالحات yani بله نه که شرف خان یعنی اون زانن مذهب راز خبات و شان د پلتفرم زمانی کردی دا مثلا د پلتفرم دازی د کنفرانس که مثلا مدانی خبات که مکر دوی دا گلی مکتب لیبون سازی مکتب لیبون دوان خبات می پلتفرم دا اف درکته پیش yani nava gel da te şerm biki fedi biki bizmane xo baxfi hem berete zaten ev xo durete bide zaten ev be samimi embijin ev haskiroği nezike tenabe jiberku te zmane xo şerm biki evizi bite şerm biki jiberwi anan tçekam tahat binin evin yani tel arabaki suardı bi tedbeji yani او بکردی نزانه سانکی نه سایه گاوک تو بکردی دا آخفیت میاد کی هم برته برسوات ده لی گاوک تو داویج ترکی اوزی داویج ترکی یکمین گره ام بیجن کی از بکردی با آخفم بره او برسوام خازی ندازی یعنی دو دا تی درد خوب بینی زمان تی ایش خوزی پی بقدینی لیت خازی برا خبر دابد خازی برا نه آخفی به ها او زمان یکمین د عربا د میدسوک ا دویمین د سوکه دا د پازار دا د پازار د امسون پازار ام چت بینن bu کردی بانک دکه تشکیجت پرسی به ترکی برسوات ده اره کیلو باجان اب چقاسی آخر اب چقاسی ترکیش ترد بیشه بله فقط کته به کردی جت پرسی به کردی برسوات ده یعنی مبیا پر جرباندیه گاوک مکردی جه پرسی به کردی سادی سات جمع خوشتر دی داخبه فقط گاوک مب ترکی په آخبه او ترکی دا ترکی زی نزانه خب مجبور بله بله يعني لغورا ته اف روشا قوم نهات تيدنه يعني قالوا تشتكي بسيكولوجيكا ترسه ياجي علماندنه مثلا بقولوا فير بويا تركي جارا بيشي وقتا قومرو بيوندي داتينه زمان دبه تركي لوقت وقت اگر تو کردی آخوی مثلا انسان کی وقت سیاسی و در دور و حواله ما وقت قلت گاب کردی آوید ابدو تجيب کردی تی لگو تجيب ترکی آخوی و چه پروبلم درد که نه تو لو تخوازه بيجي بامن اري از کارم بیا بیجم مثلا د گلی کرد نای جم هف yani بگرسه نای جم هف که جهف فهم که جهف ناس بکه مثلا گاوا کو تشید کولانه yani te nizani kip Türki zane kip Kürdi zane. Jiber te nizani te otomatikman xodavici Kürdi, davici Türki. İja gavak te Kürdi ba fit faham diki millet ki he ve tamam öz zane. Jiber ku gavak te dert kevi kolana ya kemi dehşete derbas ve ez bu Kürdi ba fam ezanı ben nizam be. Jibo ku vi ambijen gengeşil seri meda çeviye ام وی نقاشانه ام نکارن سری خوبا بیجن جبر وی ام به ترکی برسواندن یازی بوارا داخبن ام ویا بکری بیجن کرد ناین جمع yani duvarı ام بیجن جواکی دا ناین جمع رونانه به هفرا صحبت نه yani bir girseyi ام بیجن نکو القهوه کی تنه yani mesela سازی جودا گاوا کوارن جمع ها بو کردی اوکی خو بیجن هبل کدری بینه کردی بابرا باخفن فقط جبوک هف نات ناکن aynı zaman daha belki mamusi kurdی نزی لدر و هف بینه به ترکی بابرا داخفن جبوک هف ناس ناکن ama د سازی ده هف ناس فکرانا
ve çağı bu Kurdî bavral dervazî bafiyana. Ji ber wî kêmasî me de heye. Yani tu dixwaze bibêje ku ew pêwendiyê me sosyal di nava Kurda de. Pêwendiyê me sosyal ne zêde xurtin, qelsin û ji ber ku em hevdû nas nakin jî tedî herkes dibe mavêdekê tedî herkes Kurdî nizane ez ê pêşî Tirkî biaxivin û dûra yani dûra ev sebebike. Bas sebeba dî mesela Piranî Amedê wexta ku mirov navendê binêre navenda Amedê binêre tu zanî zû mezin bû. Amed gelekî zû nüfusa wê yani zêde bû. Belki dûr de jî insan hevdû nas nake, hev amin nabe. Mesela wextê got tu ez bawerim tu navçekê be, navçek Amedê be, Hezro be, tu Licê be, tu welhasıl deverek dî be, Çinarê be, nizanim ku be. Bêtir xelk hevdû nas dikin ji ber wê jî belkî axaftina Kurdî buware hîn rehettir be. Lê bajarê mezin çi dibêjin anonîmîte dibêjin jê re. Yani hevdû nas nekirin. Merov nizane kî kî ye, ji ku ye, layê kê ye, ji ku hatiye, polîs e eskere çi ye, merov nizane. Erê cilê sivîlê ne? Belki ew tirs jî hebe ha. Gelo ê gospêre biaxivim Tirk be ya jî yekî dibe. Yani ev jî kare bibe sebebekî ku mesela metropolekî wek Amed mesela bêjin axaftina Kurdî belkî kêm bû be. Baş e Ez ê tikê vir da bêjim kek şerefan. Kerim ki. Naha önzan eş Hezroyê me. Li Hezroyê Vam fêr bûn erê. Ême ez zanim lê temaşevanê me nizanim tu ji Hezroyê serçava. Karmendê dewletê gavak datin Hezroyê hêziyanê ji bo Hezro te bi xwe nava xwe de bi Kurdî diaxife. Karmendê ku tên rûderê zî hînê Kurdî dibin. Hem de demekî pir kin e. Di dimeye de sêmeye de ha. Yani qebe gotinekî bi Kurdî nizane tê rûderê ji bo herkes bi Kurdî diaxife, bi hevra diaxife ew jî fêrê Kurdî dibe zanî. Ha. Yani mi got mîne kora em diye bidin lê tîsa zê em dibêjin Amed ayê ku wezî got ji her çar alî Kurdistanê da em bêjin hatin li derê însanê me gundê wan şewitandin, malê wan şewitandin, goşber bûn û hatin li dera. Ê ku hev nas nedkirin mecburî bi Tirkî bi hevra diaxiviyan. Me got sazê ê ku hev naskirin hebe. Yani şev şık bûn jî ha yani duê rewşa ne baş de ew rewşa xerabe û herkesî hevdû şık dikir ev kî ye ev çi ye ev çi kese belkî Tirkî dibû yani dinixomandin bu şiklî ha dinixomandin yani va em jî rasta ew tişkî ciyê xwe de belê çapkênîkî pir baş ew belê gerek te tişkî pirsiya yani erê divî warî de bû yani mesela bêjin yek we gote got yek do sê merov kare birêve her adin ez tişkî dî ji kekê xwe re bêjim gelo divir de asta asimilasyonê jî yani asta asimilasyonê pişaftinê di nava Kurda de taybetî û Diyarbekir jî gel zêde neçûye mesela em gelek carî behsa dayîka dikirin bê dayîk ê dayîk îro em zanin ku yani erê di dibistana de pişaftin heye xelk yani mesela perwerde Tirkî dibîne em hemû zanin lê yani mal jî de we got gava dîte got yani di mal jî de jinê me bavê me xwehê me birayê me yani ew jî got heşmendî Kurdî biaxivin ez bawerim wê piçekî ew zixt û zora gol ser pişaftinê heye belkî kêmtir bibe tu wî warî de çi dibêjî mesela malbata te gotibû berê lê yani dûr de gune hêwa piçekî tune gelo belê niha asimilasyon pişaftin yani em bêjin heqeten zî pir bi hûr û kur birêvat çe îsa birêvat çekî mesela mirovê me em bêjin mamostekî perwerde dide zaroka bi Tirkî dide wan gava ku diçin li derê dibêjin çi zanî wan zarokê xwediyê wan dibên çi dibe ev mamoste ji bo zarokê me re gelek baş e nizanekî ku zarokê wî asîmile dike wî ji zimanê wî dûr dixe wî ji kurdewatiyê dûr dixe yani haya wî ji wî tune ew dibe çi dibe wala perwerdekî pir baş dike mamostekî pir baş e bize eviya ji haya me jê tune ku eviya asîmile dibe lê bi zanatî viya tê kirin bi plansazî tê kirin yani ev pergal li ser gelê me em bêjin mifredatê ku amade dike ji bo ku gelê Kurd zarokê gelê Kurd pişaftin bike li ser wî tê amade kirin mesela
لسر زمانê Kurdî be yazê divî warê de tişkî hebe ji navê derdixe nayle ku pêş bikeve dixwaze kî çand û hunera Tirkî li ba me pêş bixe divî warê de wî han têbêjî kî malbatê me ne sûcdarin elbette ki sûcdarin çimkî li ser nasekinin zarokê wan gava ku diçe li derê gava ku yî xan birewere malê bi axaftinê xwe û bi çanda xwe bi ewka xwe wî jê dûr nêle bikeve ew zî pêşî lê tê girtin. Yani mesela efsalê dawî ez vê jî bipirsim efsalê dawî mesela tu dirê kîja malê me Kurda navê wa mazlûm e û navê wa berxwedan e û navê wa nizam çi ye û diya wa bavê wa Tirkî banû dikin ev tişkî ne ecûbe ye gelo yani heger tu siyasî hişmendîk tê siyasî hebe dilbijandinek tê siyasî hebe tu nav jî zarokê xwe dike seheta te xweş seheta te xweş gote navê wa Kurdî li wa dike lê bi xêra xwe bi zimanê wa were peyve maşîma tu Tirkî were peyve ne wilo yani ez ê mînakekî bidim kek Şerefxan nêvîkê me heye zanî tornê min yanê nêviyê min a keçika min e îja mala wan ne şûna mala me îja ku tê şûna min ji bo ku her dem min pêra bi Kurdî axifiye tê ba min bi Kurdî de axife ku tu çe aliyê dinê aliyê kalê xwe dinê li derê wana bi Tirkî de axife îja em tev tên cem he dibên çima bi te ra bi Kurdî de axife çima bi me ra bi Tirkî de axife ez vim kî ne ji wî ye ew ji wê ye ku we pêra bi Kurdî biaxiviyana ê gora ez bi Kurdî biaxiviyana tê ba we gore we çe dilê we rehet dike tê ba min zî gora min dilê min rehet dike ji ber wî torna te ek zane ha jîre cihadiye xuya belê yani gerem avî zanib ha yani zarok sebî terî zimanê me gelek nav gede û sebî û zarok û gelek nav hene yani bi rastî ew jî aqilek wanî pir praktîk heye we gote got ku tê cem te Kurdî daxive dira aliyê dî qey kalkê wê nav bine bî çawa ev Tirkî pêr daxive ware burada yani xwe ne ji wir dike xwe ne ji wir dike yani jîrin cihadî ne zarok îca heger mero pêç wake mero helwesta xwedênî wê li gora wê xwe başkekê sohbet xweş dire تجبره بود هلبستك جي من سر ماموستي كردي ياجي ايغو ماموستيا كردي لكن كرينه ياجي كسي ماموسته كاوي هلبستي جي مر بخوين ام ببين بكا هستي تدوي وارده چنه فكرته چنه كرم راسته belki tişteki bari heli granzi لسر ماموستانه çünkü hem bi pergalera em bejin rubru duminen hem bi malbatera rubru duminen di kolana da di çapemeniye de her avida belki en ek barê giran zihetînin mamostane mizî ji ber wî ji bo ku vî derdê wan zî mizanî bû yek zî ji wan demekî ku em diçûn perwerda zimanê Kurdî mamostekî me hebû gelek hêja bû mixwast ez ser binivîsim ji bo mamoste şexsî de tevekî mamoste ra binivîsim kerim navê te mamoste ye kar û xebata te pîroz e armanca te zanîst e keda te jî ji dil û can e daxwaza te mirovê jîrin fikr û ramanên te zî bi zêrînin baweriya te bi perwerdeyiyê tê perwerdeyiya zimanê Kurdî mamoste me xweş û geş e dilê nû kulîlkên biharê ne çavê wîn dibirixin wek stêrkên havînê ne hestê xwe tîne ziman wek şalûr û bilbilan e rêya te rêkî bi rûmet e di wê rêda dikî kar û xebat e didî nasîn bime zimanê Kurdî ye û ji zimanê Kurdî ra dibêjî her bêjî em zî ji we ra dibêjin ji mamostê me ra her bêjî her bêjî her bêjî mamostê Kurdî be xwedî kurdîtiya xwe derkeve û ê wek me û te û gelek însana fêrî zimanê Kurdî bike bi rastî her bijî yani keda mamosta di wî warî de nayê ji bîra kirin divê me re vê jî zanibe kekî îrfan yani mamostetî ne tenê fêrkirina ziman jî de ye ew sekna te jî helwesta te jî nivîskarê me jî hunermendê me jî siyasetmedarê me jî wexta ku seknekî helwest rawestandinekî baş nîşan bidin bawer bike hemû kes wa dinere dibin model ji bo wana ma tu xwe zanî got mesela em diçûn dibistana lop çûkaniya xwe heta niha jî mamostê me Tirk bana jî çi bana jî yani hîn jî ew mamostê got baş bû mamostê got qenc bû mamostê got terî
بما مجول دبو مداد كت نابي واد بيرا مدايا ام واد بيرتينين يعني ما مستتي براستي تشتكي بيروزه يعني دور ده مرو تشقاسه بيجي يعني مرو بلكي حقي ونكار بدوانا لأن هبي ديك ما مستمع او ما مستتبن يقول تقالويتك كيف دنا بلاتفورم ده هنك تشت هنا از خوازم السرواجي از تو هنكي باخر بله تزاني وقتا قوم بلاتفورم افكر ام نه حركه بارتي سياسي بون ام بهربون ام همه بهربون هاك بار ند ناف مدبو نهاتن مجواره قلت نهاتن وحتى هدا بارجي مجواره قلت او جي برسبا مجي ندان افين بيقو ام ناف هفدبو يبيقو ما فابرك كاركر وقت كتير شو هنك برادر جوانا تورا زمان افكرن وبشتي ودمه كيجي هز كرد افكرن يعني حركه زماني كردي بله جدر ودولو تي خويا كرين وقو يعني تدي ام كرد دوار زمان جدا ازولو بيجو يعني تقلك ورادا ام بشكي دجايتي بهفرتكن ياجي ام بهفره كارناكن وقو دوار زمان دجي ايماجك وها تشيبو من كرد هين نا آمادنه كرد هين نا نگهانه وی آسته نگهانه وی هشمندیه بو دوار زمان دب هفره کار بکن ما گوام دوار زمان دب هفره کار نکن يعني ويقال كي زحمت بقوم آلية ديج دب هفره يعني اشترى بيجم زماني كردي اي بازرگانه اي يعني تدي اي تجاره اي جنايه اي خورتايه اي اسكارم بيجم قروجيايه اي ماموستايه اي آغايه اي عشيرايه اي اسناف اي هر کسی زمانی کردی تزانی وقتا گود برده ام نکاربن يعني ام دورده چی دولجی به وقتا گود کرد به تیب کردی باخوی يعني اولویه جاجویه که اف بیجن پرچبون یا جی ام بیجن جدابون اگود نام چه بو چاوا دنرخینی تو چلو نزیکی بنادمی بله جبو زمان کردی و خبات ویره کرن زیده سازی و دزگه ور آوا کرن نا زیده امبرن جمع هب هبرا خبات اکی بمشین ای کلی باندوری بکه لسر رای گشتی اوه جبوی وی رازی امستاد بیجن نب سازی tamam ve ava kır tamam emzi vizi nabijin tişki madem ki hes kurt yazı tora zaman yazı veki deni dibe tamam ama ne lazım ki em xuduri hebedin lazım nake ki ko emj heb baqatin zi ki kara xabate bike birav ke ser şava emi nabijin o emi wan pirozi bikin ki be birav yeter ki bira bas ji gelê kurdra zimanê kurdra bira xabate ki bike ki ja aseda ve birav be o ki xasa endik ke yazı pırtke birav ke ama tek teşki şarta ki ji gelê kurd û zimanê wî ra xebate vere kirin ji berî em zî dibin ki em zî platforma zimanê kurdî em karin teveka baxim teveka ra bavra xebate bimeşîn em ji her kesê re vekirîne gava ku vezî got di damezrandinê da zî me gazî teveka zî kir me got bir her kes verin çimku armanca me zimanê kurdî û jiyankirina wî û pêştekistina wî ye ji ber wî na xebatê me mesela bijin platforma zimanê kurdî me çi kiriye yazî ew ê çi bikin mesela me çi kir em çûn paytexta Enqerê me bi em bijin siyasî partiyê siyasî ra me hevdîtin kir me got di meclisê da qanûnê ku em bijin ser ziman perwerdeya ziman saziya zimanê kurdî em bijin were ava kirin me ji wan destek xwast me çû Yekîtiya Ewropayê ra raportorê wan ra me hevdîtin kir me bi çapemeniyê ra kir em çûn grûpê HDP em çûn hevserokê wan em çûn hevserokê CHP ê Saadetê niha bernamê me zanin berdewamin bira herkes vê zanibe xebata ku û tiştê ku em dixwazin tiştê ku saziyê dinê û ava dibin û dixwazin yekin piştê ku yekin كيف مساعدة بك دقيقة نها حياة نها تبهيستية كو هس كرد ياجي حوالي تورا زمان تشتكي جدا ج بلاتفورم زماني كردي قوتنا يعني تشتك باراستنا پیشنهارك آنينا تبهيستية يعني ام بيجن قدوي والده بيجن والله بنبينا مدى فرقك مثلا هي ام تدي جهف قلكي جدانا هر تشتكي آبا بكن مريبه ده اب نورماله لو معقولة فقط تشتكي ما قوتيه پلتفرم گوتیه ترابه دوباره بکه و دورت هر خو ناوی خو بکه هست کرد ناوی خو بکه تور زمان
yani ali ne pivana siyasi و ne pivana اخلاقی de tiştekî neraste yani yani çima neraste jbergo carna az bhanekî dibêjim kekî îrfan dibêjim nanê şilikî ser nanê şilikî ya nanê şilikî mero rûn ser dike mero hingif ser dike lêgotin nanê şilikî dene ser nanê şilikî bi rastî nexweş dibe tu zanî yani ji ber wê yekê em dibêjin mayana em ne wego tekerem kir yani em ne dijî kesî ne kî kevirekî ji bo zimanê Kurdî deyne ser çava sersera lê me karin vêne bi hevre bikin yani em çi qasî bi hevre bin jî em çi qasî bi hevre jî kar bikin wê bandora me li ser dewletê jî û di nava Kurda jî de hîn bêtir xurt bibe tu zanî lê wexta ku em ne bi hevre bin wê gelek ziman dirêj jî gelek însanê xêrnexwaz jî wê bêjin min e û mesela pirsa ziman jî de nikarin hev bikin demek û filan îjaterî wê tişta lê zêde bikin yani armanca me ya jî derdê me kulê me ev e ne got em dibê bera ew heval tiştekî nekin û hema bêncem me û em bi hevre bûn yani çi sebeb tune bû got heval xwe ciyê bikin ji wê yekê yani carna jî ew hasasiyet derdkevin ez bawerim wextê got em çûn Enqara jî cenabê te jî û hevalê me dî jî êgo li ser navê yani HDP û BDP hatibûn wana bi xwe jî serokatiya HDP jî re gotin ev tişt vekirî gotin got gerek em va hereketa bikin yek yani tor û platform gerek bi hevre kar bike lê heta niha tu yani tu encam me nedî tu çi dibêjî yani sebebê wêna ê kûr hene ya jî hema wilo tiştek çêbûye û heta em ber bi hev de bînin Belê niha em bê platforma zimanê Kurdî ji nê Partiyê Kurdistanê pêk tê ne yani ziman bê siyaset nabe yani me senkî dibêjin ya em ê bê siyaset ziman pêş bixin ne saye ku siyaset pêşkêşî neke pêşengî neke û di em bêjin qadê xwe da di xebatê xwe da û di temamî qadê da bi Kurdî û bi kurdewarî û ewketiyê neke siyaseta wî neke ti nikarî tabanê xwe bînî li ziman da ew bikî lê viya heye em bêjin kî di warê atölyê da xebata wan heye bira bikin em nabêjin na ê ku bike em wan pîroz bikin me der mesela li ser înternetê em bêjin perwerda zimanê Kurdî de em wan pîroz bikin em nabêjin nekin em dibên kî platforma zimanê Kurdî sîwan e em dibên kî bire herkes xwedbinî da bibîne xwednavê da bibîne bire were em bi hevre xebatê bikin em nabêjin em bêjin çi em talîmat bidin ve awa bikin awa bikin em dibên kî em xebatê bi hevra bimeşînin gava ku platform şaştîkî kir kêmanî ma win ew çabêjî kî tamam win kêmin win nikarin bikin bêlin em bikin tamam lê ku îş dimeşe kar dimeşe û xwasteka me û win zî paşê te aynî xwastek dixwazin ew şaştîkî çê dibe ji ber wî cudabûnî na lê feqet tiştê heye em bi hevra bixebitin yani em bêjin wey hez Kurdî avabiye tora zimanê Kurdî avabiye tamam bir ew xebatê xwe bikin em zê xebatê xwe bikin ama em bi hevra bikin ne cuda cuda çimkî aynî tişt ez ê dixwazim ew jî dixwaze êd nê dixwaze o zaman viye ciddiyeta me namîne yani ji bo ku em bêjin kursiyê em bi dest bixin herkes tişkî ava dike na o zaman em bêjin ki armaca me tevekiya zimanê gelê Kurd e belê o zaman em te bi hevra zê wî xebatê Kekê İrfan berîn hav çend rojekî zimanzanekî İtalî hinek kitêbê Kurdî wergerandine İtalî zimanê İtalî yek jê meseleyê kekê Mehmed Uzun e û terî hinek din hene zimanê wa wergerandiye ev mirovê İtalî zanî ji Kurdara çi dibêje Kurdî nivîsandin siyaset e Kurdî axaftin siyaset e yani wexta got tu yani em bêjin hevalê me pêşnûma didin parlamento newsa mavne siyasete mesela dibêjin bera zimanê Kurdî be zimanê fermî erê ya jî şaredariya we goga te tekerem kir yani te navê te xwe guhartîne te Kurdî nivîsandine te navê gelek dever mesela rast em hemra xwe nadikinin bê têra xwe nakin bê têr nekir em hîn bêtir gerek bikira bes siyaset û ziman bi hevre dimeşe lê mero dikare ziman ji wê ew bandora îdeolojî û terî awa hişk derxîne û bêje ev nasnama me hemaye yani kimlika me nasnama me û zimanê me bi heve girêdayê wexta ku em ji bo zimanê xwe hinek mafa bi dest xin bawer bike wê tiştê dî ji dû debê yani wexta ku dewletê îtiraf zimanê Kurdî kir û yasa wê derxist û qanûna wê çêkir
شخوه تشتی دیجی هدیه بوده بین یعنی تنکاری براستی تنکاری زمان کردی و سیاستی شب قطینه لهنه کواله ما بخو سیاسی بون تو زانی بخو سیاسی بون و چون گوتن نا ام نه سیاسی نه والحاصل نابك الخو كرين يعني ام كردجي براستي ام حما هبدو ناس كن كيرفان يعني تجي باش دورا خناس كي اجي باش دورا خناس كي وهوالي ماجي حما يعني ام زانين كي برسا كردي داد كبا كي سياسيه وكي نه سياسيه جبروي يعني مرو ولو بتشكي ولو تشنا فشيره وبدو خبينه نباشه يجا هاجر هنك منفعتي هبن از نظام يعني ايه مبخو حتى انا نظام منفعتي الشخصي دفرنا هبن نظام ايه ما بلاتفورم تبخو زانغو ام بهبره قال كي يعني قال كي بجدل وبهوالتي بدوستانيه بهبره ما حيانا مساله تا جنابته تبرس كريك نوا بلاتفورم ديتنا يعني اشترى دركتنا بيشاته نا يعني سياسه يعني بله يعني كيك شرف خان نا جبوكو ارمانجا مزمانه ام لسیمایه که ام لسرچاوی وی ام بشنو بالای میزناکن و ام خبات نامشینن ام گورا فکر و رامانی وی و داخازی وی و ارمانجا وی و خبات وی زمان ام دمشینن یعنی جبر بیا جبوک ام جاب حس نکن ته هنجت نامینه جورتی را چونکه ام تب رادکن ارمانجا میه که ام دبین زمان پیش دب که زمان هندا نبه زمان سر خطری هیه ام سر زمان چه بکن ام اصاب سر ام بیشن فکره کی کور و لیکولیده کی کور دکن کی ادنه ام بیشن دما ما لفظه نامینه يعني دما ما نقاش نامینه يعني ام وقت هبش تفكرني يعني تراست تفيجي براستيجي اب هر نه بارتي مي سياسي جروب مي سياسي كم هاتنا جمعدو شو برسا زمان ده ام وقت تفكرن حوالي حق باريجي وقت ما تفكرن يعني حوالي حق باريجي به زمان كردي به زمان فرمي به زمان كردي به زمان پروردي حتى اسكارم بيجو هدا بارجيت برنامج وده افتشتيه يعني تمام فكره ما وهدا باري بلكي ام دوري هبن يعني مثال از بيجم او تاريخ بشكل دي بناسه كن خو تعريف هو بشكل دنه لديساجي دوار زمان ده ام وقت تشتاد بيجن مي برنامج واجي خونديه از بيشترى بيجم مي برنامج واجي خونديه وقال لك بزلالي دي بيجن يعني جرك زمان كردي به زمان پرورده جرك زمان كردي به زمان فرمي ذات بلاتفورم يسرو لو ابويه اجازويه كي او جدر بده هنيك شخوره تشنا سيناريو سري خو تشيتكن دي بيجن اشته تدي چما وهاي چما اشته وهذا بلوره ونظام كيلوره اف حمانه حموه جدا كي اف بلاتفورما گو مچكريه كي واتشتي گو ام دي بيجن بپاريزه سرسري مسر چاوي ما ام رنگي وي ایدئولوژیاوی پارتیاوی جنا پرسن کرم بکن براورن ام بهبره کار بکن ها لازم به تسلیمی واجب بکن يعني لازم به تسلیمی واجب بکن لبرا بلابون چه نه برا نبیجن ولا من کرد نکارن سر پرسا زمانی خودجی بنجم هبدو اف ایماجک نباش بو کردا چیت که گرک برو بهشمندی حرکت بکن که فان ام هدی دیتین داویا پروگرامی ادخوازم تو تشتن تی داوی دلته دهبن مش بیرا کربن ياجي دناف صحبتي تري ولو هركي بفيالي تشتم قلت تخوازه بين زمان كرم بك وقت ما هين چند دقيقه هنا يعني جبوي قالي ما وجبوي امبيجن سازيه ما يعني بقشتي امبيجن داخازه كيما طبيعي چه ببه يعني امبيجن سازيه مرا امبيجن يكتياخ شكن ها سر زمان ها سر چد به برا به اما سازی کی کرد به جبو کرد را داخازی کی وی آرمانجا کی وی هبه دوی وارد ورم با هب و سر زمان ام بیژن سر زمان داخازی ما چید بن ام داخازن زمانی کردی دوان سازی ادازی پیش بکوه و جبو گل مرازی ام کارم ویا بیژن ده هر مالباتی دا ده هر مالکی دا گاوا کوب کردی ور آخافتن ام گلکی خوشت بن و امزانه کی کوی کردی پیشت که و هندا نابه او ایریشه کل سر گلی ما جبو سر زمانی وی و چاندا وی تکرنزی جوان از برسه و هری مازن کم داندر مال خود دست بکن حتی نقاد جیان هر امین سوکا و قادا و تاخا و گندا و لکد ببرابه اوی جوانات برسه و ام جبوی پروگرام تازی برنامه تازی ام گلک سپاس کن که مزی کرمیوان حتی میوان ام حوالی هفن از تو حوالی هفن از تشکیش تا پرسم حوالی کی وی داوی سوال پرسیه
عبدو حوالێکی منی کەبنە ڕۆژنامەوانێکی پر جیهات حتا پرۆگرامە بووی ژێرە یەکچێکرد بر پرسێک ویشتە هەیە دەبێت چما هەدە مثلا دەرزا بژارتە دە مثلا هەک زازاکی بە کورمانجی بە چما زارۆک و دێ و باv تشویق ناکە یان چما تشویق نەکردن تدور دە چت بێژی ئەمە وێژی بەرە سوالە داوی بە کرم بەێ نها براستی ji bo ku em baweriya me bi vî pergalê nayê wedî yani 2013 heta 2015 dema em bêjin çareseriyê bû wedî ku her tişt dihart axaftin her tişt herkes got we çareser bû qediya lê 2 sal piştî wî tedî ku çi anîn ser gelê Kurd û saziyê Kurd û heta ne saziyê ku ziman zî û partiyê me zî û parlamenterê me zî û em bêjin rêveberiyê me zî û endamê me zî we yani ji bo ku buwan em bêjin bawerî nayê hêvîkî nadin meriva ji ber wî em bêjin em wek HDP em pirsa hanê kêm dibînin û em bêjin bas yani em bêjin têr nake tamam lê bana wî bawerî nadin me ku pêş bixînin yazî ku 25 milyon Kurd li Bakurê hene ew yek hepkî mamoste dabêje yek hepkî mamoste erkdar dike yani ka tê çawa vî pergalê tê bawerî axpê bîn tê hêvî axpê vegerê dî em ji ber viya em dibê ki çareserî anca dibinê qanûn da bibere bê ewlekirin yani güvence bidekî ku em bû hawayê bikin ji ber viya yoksa ji ber çi be difikirin بله کەکی عبدو yani ez zanim felsefa ku serê xwe heye dibêje gerek ev mesele me teşwîk kiribaya wextê ku êgo mesela hejmara êgo doza derza bijartet kir kurmancî be zazakî be eger çi qase zêde baya wê dewletê jî mecbûr biba perwerde biba filanterî ev pirsek gelekî çîke gelek wek mesela hêk û mirîşkê dibêjin ya ma hêk ji mirîşkê mirîşk ji hêkê ye yani tiştekî dawiya wê tune lê rast e yani dûr de bi a min hepikî wextê xwe de hinek kêmasî hatin kirin lê îro mesela hûn jî hevalê HDP jî dibêjin derza bijarte gerek em piştgirtî bikin û hevalê DBP jî wî tiştî dibêjin em wê nuqtê deynin îca a dawî gotinê xwe dawî em siyasetê nemaşte dipirsin tişkî got bêje ma kekê wî fan na bimîn xweşiyê de em bêjin baş mala te ave ez spasî te bikim û ez hêdî programê dawî bînim serê serçavê mêvat baş serçava belê gelî temaşevanên hêja em hatin dawiya programa xwe me çend deqê xwe jî me derbas kirin di dawî de kekê me Abîd Gurses Evdo silavê min jêr hene rastî sualek kir yani ez zanim got wê gelekî dirêj bibe sebeb û çima û çawa lê kekê îrfan jî kurtî bersiva xwe da em bi vî hawayê hatin dawiya vê programê jî ez ê hêdî belkî ez malumatkê jî dixwazim bidim we ez ê hinekî navberê bidim programa çendakî hinek karên minî taybet jî hene em ê dûra pêş de yani ev sala zaten dawiya salê ye em ê niha wê xelas be ev sala em binerin belkî ev bêxwedîka korona jî hepkî hêdî dûrî me bikeve û millet ez ku zanim vaksîn dibêjin terîn haja Kurdê me dibe vaksîn yani bi zimanê Ewropî me çêkiriye me pêşî me got korona niha bê vaksîn hêdî zimanê me ber Ewropî de dire yani ba min baş e yani ez zanim vaksîn çi ye lê gelek kes nizane yani vaksîn tê çi manî ev eleta ha hepkî dûr bikeve em ê programa pêş de jî çêkin lê niha ez ê hinekî navberkê bidim ez dixwazim hay we jî hebe tenê ji ber hinek meseleyên minî nivîsandin û xebatên minî çîkî hene zîwlo ama demek Kurd ez ê hinek karên hene ez ê çîk bikim em ê dûra dîsa hevdû bibînin û ez dixwazim spasî kekê îrfan bikim biraya me kekê îrfan gelekî zelal axivî û em dibînin got wexta got em li hev guhdar bikin wek Kurd yani hestê me wek hevin fikrê me wek hevin yani wexta got em bi hev re Kurdî de axivin bawer bikin em dibînin got em qumaşê me yek em gelekî nêzîkî hevin lê got em wekî dî bi hev re bipeyvin em karin hezar hecetî bibêjin got wala em ne nêzîkî hevin em dûrî hevin û bizam çi yani Kurdî diyaloga Kurdî gelekî giring e gelekî muhîm e û hewcedariya Kurda bi hevdû heye got em bi hev re neaxivin em bi hev re diyaloga daneynin em hevdû nexwazin fêm bikin yani me çi hêviye ji derve ji ji cîranê xwe ji welatê dewletê mezin bikin serçava kê alîkariya me mala we ave lê bawer bikin pirsa me di nav me de ye divê em bi hev re biaxivin divê em bi hev re
diyaloga değinin diye em her du fêm bikin. Yani em zorî bidin xwe gom her du fêm bikin. Dev jwa pêşdarazîn ön yargı dibêjin ya firdû mar bisêdiya wê û bi gelek zimanê dî em dev jwa berdin derheqa her du de em hevre baxin. Em çi bin? Em ew û ew diyalog û ew sohbet û ew danûstandin gav gerek bêtir me nêzîkî hevdû bike û ew xêrnexwazê got dixwazin Kurd dûrî hebin belkî bêtir zayıf bibin û şiqawet bikin. Diva gotina ez dixwazim carek dîkekê İrfan spasî wî nabikim û ez bêjim bi xatirê we heta programek dî em hevdû bibînin û bimînin xweşiyê de.